Belê mêvanên bi rûmet, rêwiyên rêya dûr. Ez serî de li ser navê fîrmaya me spasdariyê xwe pêşkêşî we dikim. Em ê niha ji Amedê ber bi Îstenbûlê ve biherikin. Beriya wê ez dixwazim çend agahiya bidim we û we şiyar bikim ji kerema xwe. Di xwarin û vexwarinê de dema hûn dixwin an vedixwin cih qirêj nekin, nerêjin erdê û solê xwe dernexin, gorê xwe dernexin, maskeyê xwe bigirin ber devê xwe. Ya birê min ca xwe ji xwe re neke efendî be em va vê derê tiştekê dibêjin. Ha ku xwestin û daxwaziyeke we jî hebe hûn dikarin ji min re bibêjin ez di bin xizmeta we de me. Riya me teva vekirî be bajo şofêr. Li cem apê Emer apê Ristem rûniştiye. Ew jî rêwî ye lê hevdu qet nas nekin. Heta niha hevdu nedîtine. Lê zêde na, deh deqe şûnda ew ê li ser serê hevdu som bixwin, bibin ne'l û bizma. Ya tu ecêbî wellahî ya Rostem. Îca qomtan ha ji min re got kuro tu razayî min got na na ez ranezame. Rast e qepaxê çavê min girtîne lê hişê min şiyane. Got tu bawer bikî Moîk derbas bibin, miş derbas bibin ez dibihîzim. Ê qomutan çi got? Wî bawer kir gelo? Erê erê bi hemî baweriya xwe sîleyek li bin guhê min xist. Tu bawer bike ez deh metre ji qulûbeya nobetê pekiyam wê derê. Ez dora hev çûm û hatim, çûm û hatim gotim raq û ketim erd. Elo. Ere ere kurem em siwar bûn. Ere ere anha di otobusê de me ji Amedê em rê ketin em tên em tên em tên Stenbolê. El ku paya bim? He ka bise bise. He kurê min e. Ka bêj el ku paya bim were pêşiya min. Alo. Ha. Erê. Li ku? Erê, e, em, e, here, e, e, em ê li heremê deynin, apo. E, tamam. Tamam em ê te deynin heremê. Li ku? Yaw rûnê, rûnê. Heram. Erê heram. Ê wellahî te çêroka xwe got, wella ez jî ji te re çêroka xwe bêjim. Ê kerem ke. Niha wê rojê em li gund bûn. Kurekî min heye Bişar hê ezeb e zanî. Îja hat ji min re got, got babo, babo, babo. Got çi ye kurim? Got wele cêleka me perçibiye weribiye. Ê min got kurê me em çaw bikin? Ê got babo em ew bînin. Qola bînin bidinê bila perçiba wî here helqik bênê. Wele wele Rostem em ê biçûna mêvatiyê min du lître nîv ew qolayê biha tune ne. Min yekî ji wan standî. Min ji kurê xwe re got min got wele Bişar hebe tune be bîne. Wele Bişarê te anî. Me hema devê çêlekê vekir me hema qola bera devê wî de wî got qurp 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 hebî xwar. Carek da hilqinîkî pê ket, min bala xwe da ez ser loda me. Subhanallah. Min pekandiye ha. Ez a hilq dayê min pekande ser lodê. Îca pê baş bû? Erê lê ku çawa? Yaw baş bû. Çend roj şûnda min êrî kurê min hat got, wele çêlek dîsa perçiviye. Ê min got kura min wele vê carê qola biha nadimê. Here dikanê, here dikanê qola erzan bîne qola erzan bidimê. Ê wele me kir nekir venexwar. Yanê çi? Yanê çi? Yanê çêlek jî ji marqa fêm dikir ha. Allah Allah! La qola wisa ye tu zanî bamliq çêdike ha. Erê erê baxlîle balîle belê belê. Erê erê. Hevatiya wan wek Super Mario gihîştibû asta herî bilind. Êdî hatibûn asta benîştê, benîştê devê hevdu derdixistin, dixistin devê hevdu. Keça me ev zêde bû ne? Bibore xalo. Ya ka qurbana çavê te ni ka ka lingê vî ji devê min derê ne ne vî mala min xirab kir. Tamam xalo tamam. Bêdeng be. Ya birê min. Birê min. Xe şiyar be şiyar be. Heyran hela wê wê zarokê bide sekrandin em ji vir ji xwe re sohbet dikin e wî. Keça me me vira çêrokekî ji hev re got em neyş em çêrokekî hev re bêjin. Ema xalo Xwedê jê razî be. Xirxira dengê vî zilamî sola xwe ji piyê xwe derxistî em ji bêhna mirin ma em nikarin îdare bikin ev zarok çawa karî îdare bikî. Wero! Ya birê min. Hela wî şiyar kin hew. Şiyar be ya. Heta herê binere lo. Ev çi hal e ya? Ev çi rezaletî ye? Ew qeza pere daye vê fîrmayê. Em ji bîna mirin. Allah Allah! Oha! Allah! Ew ew çi? Allah ya Xwedê ya Allah. Era hêdî pêlê bikin ew. Ev ya ye. Na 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 viya pir efendiye ya. Eva serê sibê de ne tiştek xwariye ne vexwariye. A viya ye Ev viya. ev em ji bîna mirin. Ya Rebbenê Xwedê ji sibê de ji xwe re razaye hûn çi dixwazin ji wî ya ya? Em dihatine heram. Em gihain em ê bikin herem. Ya ev çi fîrmaya ya? Heyran îdî ez vê fîrmayê re nayim. Ev çi ye bira me ev çi ye? Eşhedü en la. Ev ya çi ye? Viya yek yek te ye. Na wallah ev ne yê min e. Heyra hayşê hebine wî rebena rebena la. Ev çi hatiye vî kir Heyra wan neyştan biraz xwe re du deqa sohbet bikin ew. Fîrma çi ye halî çi ye lo? Ama cellad in lo. Fîrma çi bike xalo? Îca dostê min te wisa got qala em li ku mabûn? Em bawo ca avekî bide me muavê. Tamam tamam. Em em li çêlekê mabûn. Erê erê çêlek mesela çêlekê. Îca te mesela çêlekê got gundiyekî me jî rojekê diçe çêleka wî nexweş e dibê ez ê herim baytar jê re îlacê biserim. Zarî. Diçe bajêr ji baytar re dibê dibê wele nexweşîna çêleka min ev e ev e ev e. Baytar jî radibe îlacekê dike zarî. Îlacê didê lê jê re dibêje mêze tu her carê dibê kevçiyekî xwarinê bidî deva da bikî. Gundiyê me tê qurnaz e zanî. Tê înca çêleka wê jî ne ya qereçî ye ha ya ew jêr dibê çêlekê Hollanda Ê motov motov. Herê ew. Ew e tînê dibê heyra kevçîkî deva da dikê divê vê çêleka qerase û kevçiyekî îlac ma. Çi eleqa wê heye? Çi eleqa? Gundiyê me radibê îlacê a şûşeyekê aqasê. Radibê di carekê de devê wê de dike. Divê bila zû baş bibe zarî şîr bide. Çawa dev de dike çêleka te çîba Ewa lewsa çêlekê nakujî. Fehm nekiriye ha. Aqil aqil. Aqil kurmoc e. Erê wella. Heyra heyra. Erê wella. Nizam em li kur vê fîlma siwar bûn. Em gihatine heram. Na na heye. Heyra heye negirtine Sêwrekê wî. Ya bo tu ji ecîb ya bo. O çêranê hanê binêre. Navbera xwarin û vexwarinê ye ji kerema xwe. Te dît ji bo xwarinê re ça jê hatiye bêz di erebe qeza dike eşya nebû. Erê erê dostê min ji bo topkekê kir. Erê ji bo topkekê o. Erê wela dost. Xwe merivek Xalê min, tê çi vexwî? Îja apê Omer û apê Rustem xwestin dostanî û comerdiya xwe rava hevdu bidin, ne tenê rava hevdu a hemû alemê. Erê, de em bi hev re bibînin. Rast e, wele min ji te re kola qîçê pê hatiye. Da, da. Ya te bi xwe lo min ji te re xwest lo. Heya wele tu yê vexwe. Ya te bi xwe bi. Dostê me ez ê çayê vexwim wî. Çayê, Tu kerem ke erê. Bo bi ser wê demê evî topkekê hene. Heyra. Wele te. Heyra. Ya neviyê te hene. Hene. Ê bide neviyê xwe. Tamam ez ê bidime neviyê xwe. Bo çay bide merivê min. Ha xalo. Çay bigir. Dostê min. Wê jî tu vexwe. Na na. Heyrana Na te. wele. Wele. Na wele kam ser topkeka te jî bide te. Na na na. Hilde bo. Ya hilde bide neviyê xwe no. Ser kîsê xelkê comerd in ya. Çi xalo me çi gotiye te? Ser comerdiya me re comerd tu be. Ne var dostê? Na wele na wele. Xwişkê tu tiştek vexwî? Ji bo zarok ava fîkiya hebe. Belê. Û ji kerema xwe re vî zilamê hişyar bikin. Wellî hêm ji bîna mirin ya. Alo Barbie. Ha xalo. Bawca çi avekî te min? Min beriya niha da te xalo. Kuro beriya niha da yekê çiqas av dixwazî tu yê bidî yekê hele lê binêre. Ew jî wekî bîra bê bine ez çi bikim? Kaptan. Bela xwe pê vede. Bela xwe pê vede. Bela xwe pê vede. Ya cahil e cahil cahil. Kuro tu cahil ne? Ew xwesta pere dile vê fîrmayê heyran. Ma te canê min bistînî xalo. Ya tamam. Tamam xalo eyb e. Cahil e tu cahil e cahil. Xalo rûnê. Ya pê xwe da pê ya. Êdî piştî çend saetan em gihîştin otogara Stenbolê. Lê êdî dem dema ji hev veqetandinê. Lê vê carê jî telefon gihîşt hewara wan. Lê ji bîr nekin ku heta niha tu kurdekî numara xwe bi kurdî nedaye hevdî. Alo, rost e. Wela wisa diyar e em ê hev veqetin. Erê erê. Ka ji kerema xwe re nimra xwe yê telefonê bide min. Nimra min 0570. 0570. 921. 921. Germî bîr. Germî bîr, germî bîr. Germî bîr û germî bîr. Dema bi ser çarikî bidime te. Bira bi eynî otobûs fîrmasî ye lo. Erê erê min zanebû ji xwe re hilbijartiye. Alo. Alo. Alo, kerem kin. Alo, ew ku der ye? Fîrma otobûsê ye. Bibore, bibore qusura me. Kuro te ji numara şaş daye me. Alo. Te şûna numara xwe numara fîrmayê daye me. Ka bêje, bêje. Çavê min jî baş nabîne ka tu lê binêr. 0750 293 41 23 Tamam, ema numara te ez evî qeyd dikim. A min qeyd kir, bize ez numara xwe bidem te. Ha kerem ke dostê min. 0750 0750 279 279 43 43 33 33 Ana hûn ê peya nebin. Sofî Emer. Hey! Boy bi ca bisa em telefonê hev de hev ya te tu deqe misade bike birê birê. We dinya nedîtiye çi ye. Kes kes benda min ya wadê birê min wadê birê min. Alo mavê. Cawra qolakî kekekî bîne bide me bîne. Xanım beriyan heda wa xanım. Xebere veru. Heyra hewce nake. Ya heyra tiştê wisa me tu berdê. Apê Ömer û apê Rüstem li ser hev da giryan, giryan, giryan. Tu li xwe baş binêrî Rüstem. Ka bide kola bide kola. Ha xanım. Heyra te ji kolê berde we. Kola hilde bide neviyê xwe hilde bide neviyê xwe. Qerala viya kevin. Ê de xalo. La bes. Ew da dina xebis hade bike eybe ji we re ya. Dem xatir dem. Dem xatirê te. Xalo ha viya jî be viya jî be. Ala bi xatirê. Na dest girtî. Ala kir. Wala. Wala ji pê çaya xwe tevê. Xalo ha viya jî be. Ew jî ew jî ew jî. Bro erebe erebe erebe. Hadi hadi hadi. La ya tamam la tamam tamam. Hadi La Xwedê bela we bide. Ser serê. Te dostê min bi xatirê te. Wala bide neviyê xwe. Erê erê ez ê bidim wan. Hadi. Ya çi ew rezîltî dike? Hadi hûn birê kevin birê Apê kevin. Rüstem bihere bihere. Apê Rüstem ji otobêsê da ket lê zêde na. Pênc deqe şûnda hesretekî wisa ket nava dilê apê Rüstem. Telefonê dostê xwe kir. Min bêriya dostê xwe kir. Eyra ev wana çi bû bû bela serê min hela ez telefonê wî kim dostê min çi dike. Alo. Alo. Ha. Emer dostê min. Tu kî? Heyran ez im ez Rustem te çi zû me ji bîr kir. Kî? Rustem Rustem. Kîjan Rustem? Kura heyran deh deqe berê cem te bûm dostê min. Ha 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 ê baş e rê de me paşê xeber da. Çawa? He ser çava ser sera hadi hadi. He rê de me rê de me hadi xewa bitê hadi. Xeyra te wisa sar çav digerî. Ser çavê min ser serê min paşê min Ser çavê te? Salbûnekî wisa ketibû navbera wan. Bênamusê, bênamus. Hat xwarê. Hele lê binêre ya. Heke ku min numara te jê nebir te bisekine. Hele lê binêre. Dostê min nizam çi hele vana jî kir bela serê min. Koltuğa min de rûnişte dibê qey bavê min e. Rizir zir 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 deme bigere. Eyb e yo. Elo muavin be. Xêra xwe avekî dikarî bidî.